Zanîngeha Rojava jî biryareke girîng derxist û rê dide wan kesan ku xwendina xwe careke din temam bikin, zanîngehê çend beşên xwendinê diyar kirin û ragihand ku karmendên rêveberiya xweser dikarin li wan bixwînin. Zanîngehê diyar kir ku karmend dikarin di çend beşan de bixwînin û derfetê dide. Bi gotina zanîngehê, derfet bo xwendina beşên mamosteyên refê, ziman û wêjiya Kurdî, dîrok û mafnasiyê heye. Şertên ji bo pejirandina di Fakulteya Mafnasiyê de. Divê serlêder herî kêm 2 salan weke karmend di yek ji saziyên rêveberiya xweser de xebitî be. Divê xwediyê bawernameya Amedeyê peymangeh an jî derçûyê yek ji van akademiyên rêveberiya xweser be. Divê karê wî wê yên niha rasterast bi qada mafnasî û hiqûqê re têkildar be. Pêşkeşkirina belgeyeke kar a fermî ji saziya kolê dixebite ku îspat bike ew hin ji li ser karê xwe ye. Ji bo pejirandina di beşên mafnasiya mamosteyê refê, ziman û wêjiya Kurdî û dîrok de divê serlêder karmendê destiya perwerde û fêrkirinê ya rêveberiya xweser be û tenê di yek ji van pisporan de mamosteyetiyê bike. Mamosteyê refê, ziman û wêjiya Kurdî, dîrok. Divê mamoste ji nifşên salên 2012, 2013 û 2014 be. Pêşkeşkirina belgeyeke fermî ji saziya wê ya perwerdeyê ku berdewamiya karê wê heta niha îspat bike. Zanîngehê eşkere kir ku dema tomarkirinê ji di navbera 24 gulana 2026 û heta 4 hezîrana 2026 de çêdibe û rasterast dê serî li zanîngehê bêdayîn. Her weke belgeyên pêwîst ji bo vê yekê jî diyar bike biyek rêz dike. Lê têbîniyeke jî belavkiriye ew ji mafê xwendekar nîne ku dest bi dewama fermî bike yan jî beşdarî dersan bibe heta ku hemû belge û dokumenterên pêwîst bi tevahî radestî zanîngehê neke.